Gundek ji gundêt me yê Badînan. Me nevêt em nava bêjîn û aşkira ke. Du birane cara bi xwe li gundî şûl dikir. Kurêt gundî bûn wekî hemî gundiya. Babê wan emrê Xwedê kiribû dayika wan jî. Pêk ve kar dikin di baxê xwe de, di bîstanê xwe de, di zeviyê xwe de yê şîn dikin û derametî lê diçînin û şûl dikin di nav erdê xwe de berdewam piştî ew tiştê wan çandî derametê wan tête berî çinin, jê vedikin, dirin, gêre dikin, ka çi lê dikin, çi berheme hemî sala di hemî di erdê xwe de nîvî dikin û lêk vedikin. Du bira ne. Êkê bi jin e, êkê bê jin. Nîvey bû birayê mezin, nîvey bû birayê biçîk. Birayê mezin xudan mal e. Xudan hevjîn e, xudan zarok e jî. Birayê biçîktirê yê hatiye jina temenê wî, yê geşt yê borî, bes yê bê hevjîn e, yê bê zarok e û maleka bê serûbera heye. Nîvî dikin malê. Wekî hemî dema zeviyeka mezin dikene birinc. Û ev birince sexbêriya wî dikin, zehmetê pê ve ben her du pêk ve. Piştî tête berî û dirînê û gêre dikin, nîvî dikin. Nîvek bo wî, nîvek bo wî, ka çend zikat e, zikatê jî lê dide. Wextê pîşkê xwe yê birincî hemî kiriye gînîka, ewî nîveka xwe birî, ewî jî nîveka xwe birî. Birayê biçîk şevêl mal yê riniştî bû hizra xwe kir. Tevkîra xwe kir. Mirov hem hemî gelek hizir û tevkîra lê dideyn. Gote ez dibêjim ev dabeşkirina malî di navbera min û birayê min de ne ya dadperwerane ye. Çawa birayê min xudan mal, xudan hevjîn, xudan zarok û ez yê bê hevjîn, bê mal, bê zarok nîvey bû wî bît nîvey bû min bît. Ez hest pê dikem û ez hizir dikem eve ne dadperweriye tête kirin dabeşkirinê de. Birayê wî yê mezin Subhanallah ew jî di wê şevê de ew şeva wî ew hizir kirî di gel jinka xwe rî nişte xwar gotî hirmet birayê min ê biçik çiyê xwe nîne. Em yê malî dabeş dikêm nîvî. Ew yê malê xwe nîvekê pitir difiroşî têra xwarin û vexwanê dixwe têlît. Yê me jî em ê dixwin û vedixwin û eyolê xwe de mesref dikeyn û ez hest pê dikem ev dabeşkirine ne ya dadperwerane ye. Pêtiviye ez hindekiş bala xwe bi deme birayê xwe yê biçîk. Birayê biçîk jî heman hizra kirî, gotî tivêt ez hindekiş bara xwe bi deme birayê xwe yê mezin mesrefa wî pitir e. Evî mala hey, zarokê te hey, hevjîna hey, ez zigur dim, kêm têra min heye. Wextê dilêt mirovî paqij bin. Însan mirov xudanê dilekê paqij bît îlle dê paqijî hête rêka mirovî. Ew şeva wî ew hizir kirî birayê biçîk gotê ez dê hendek gînîkêt birincî bem kimet embara birayê xwe da. Gotê bes qebîl naket vêt ez veşartî bem. Birayê mezin jî heman hizira kirî. Ew rot bît hinde pîşkê birincî gînîkekê wê şevê dikete pişta xwe bed dayîn det embara birayê xwe da bêy ku pê bihesît ku wa birî dana cihekê wesa ku hest pê neke tiştekê zêde bûyî. Birayê mezin jî her wesa bi direngî şev ve nefsî kiryara wî kir. Çar şeva di berdewam bûn. Ewî dibir, ewî tîna. Şeva çarê birayê mezin hizra xwe kir gotî babû. Gotî mexzen her wekî xwe ye gotî gînîk her wekî xwe ne ve bo çî? Birayê mezin zîka gînîka xwe yê birincî tîna yê pîşkê birincî. Birayê mezin texîr tîna. Ew rabû wê şeva pêncê zîtir bir. Wextê birî malet her duka nêzîkê yêkin. Ewê îna ewê jî îna serê ku du helbûn. Gotê tu çi dikey? Gotê ne tu çi dikey? Her du girînş ne xwarê gotê hal û mesele eve ne. Tu xudanjinî bira, te eyalê hey gotê mesrefa te pitire lazime pitirê bideyne te ez hez pê dikem, ez yê xedrê li te dikem. Birayê mezin jî gotê ne bira gotê tu zi gurdî û ez hez pê dikem ez yê xedrê li te dikem. Her du li wêrê xwe êk û du wer diken û dikene girî ji ber dilpaqijî û kiryar û reftara wan a ciwan. Eger reftarê dilê min û te yê paqij û ciwan bît. Îlle dê paqijî û ciwanî hête rêka min û te. Bes her dema dilê min û te neyê paqij û neyê ciwan bît, îlle çirêtî û xirabî û bêserûberî dihête di jiyana me de û dihête di merhelê di jiyana me de.